Rahmanirrahim. Xwişk û birayt rêzdar em dê behsê qelbî kîn an dilî. Ka Ebu Hureyra radiyallahu anhu çi dibêjitin? Bijit el qelbu melikun wel e'da'u cunuduhu. Dil melik e, paşa ye, emîr e. Û e'zayê dî û endamê dî yê leşî hemî cindî û leşkerê twî ne, anku tebe'ê twî ne li dî çûyê twî ne. Fe îza tabel meliku tabet cunuduhu. Heke ev dilê henê yê rast û dirist bitin, yê heq bitin, yê xweş bitin, Ev endamit leşî hemê dê dixweş bin, wekî cindîya. Çikî ewamir û fermanê dixweş dilî an jî ji melikî werdigirin. Ve îza xebîse el melîku xebîset cunûduhu heke ev dilê henê, ku ev melikê henê yê xebîs bit, yê nexweş bit, berev xirabiyê ve biçitin, expire bitin, ev endamê leşî dê hemî xirab bin û dê berev xirabiyê ve çin. Lewma dibêjine qelbî qelb ku kesîru teqellûb e, gelek tête guherînê. Ji Xwedê dixwazin dilê me ser heqiyê bête ragirtinê. Wesselam aleykum.